Li gundewarê Şamê artêşa azada diyar kirin got doj milîşiyên Hizbullah hatin kuştin. Pêştî pevçûnên tund li Cirûd Qelemon. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kevîka bajarê Dareya derketin holê. û hate zanîn got gelek ziyanên canî gihandin rejîmê. Di haman demê de artêşa azad hejmarek ji leşkerên rejîmê li nêzî Şaxê Salih Giriya Asîmanî ya li bajarê Herêsta kuştin. Li gundewarê Derayê artêşa azad rêbendeke hêzên rejîmê li bajarê Şêx Miskîn teqand û di encamê de gelek ji hêzên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha artêşa azad xalên rejîmê li lîwayê heştê duwa armanc kirin û li wir jî hejmarek ji hêzên rejîmê hatin kuştin. Hevdem li bajarokê Etman şerrekî giran di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de rûdan û hate zanîn got sê ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di haman demê de firokên rejîmê hejmarek ji navçeyên bajêr bi bermîlên teqîner towbaran kirin. Li gundewarê Himsê pevçûnên tund di navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de berdewam e û hate zanîn got gelek alîkarî gihan hêzên rejîmê her wiha jê derên meydanî dane diyar kirin got di encama pevçûnan de hejmarek ji hêzên rejîmê hatin kuştin û hejmarek ji tirembêlên leşkerî tê kişkandin û rêxistina Daişê ji aliyê xwe ve hejmarek navçe kontrol kir. Li gundewarê Dêre Zor firokeyên rejîmê gundê Hetla towbaran kirin û hate zanîn got pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêtirî dehan birîndar ketin. Her wiha hêzên rejîmê gundê Meriyê û Salihiyê û bajarê Muhesin towbaran kirin. Di haman demê de pevçûnên tund di navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de li Hewêcet Segir derketin holê.